26. Bara helbestvanan. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ta Sîn Mîm Ewane eşkereyên nivîsîna pîroz a zelal in. Meger tu dê xwe bikujî eger ew nebine bawermend. Eger me xwastiba, me dê karîba bo wan li asiman re nîşaneyekê bişînin ku bi wê hustiyê wan xwar maba. Her gava ku li bal Xwedanê rehmê ve eşkereyek taze bo wan tête şandin, ew pişta xwe didenê. Ew haşayê lê dikin, lê nûçeya ewa ku wan henekê xwe pê dikir dê bi zûyî bo wan bêt. Meger ewan ne zêndaye erdê ku em çi cûre tiştên giranbiha tê de berhem tînin. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye, lê piraniya wan bawermend nînin. Bi rastî Xwedanê te ew ê bihêz e û rehmê didet. Dema Xwedanê te bangî Mûsa kir, Here bal neteweya nerazkar, neteweya Firewn e. Meger ew hişyarê wî nabin? Wî got, Xwedanê min, bi rastî ez ditirsîm ku ew haşayê li min bikin û singê min dê teng bît û dê zimanê min bigît. Lewma rêke dû Harûn e. Ewan gunehek li ser min hene. Lewma ez ditirsîm belke ew min bikujin. Wî got, Ne, hûn her duk jî pê. Nîşaneyên me herin, bi rastî em dê digel we bibihên. Hûn herduk jî herne bal Firewn û bêjin, Bi rastî em peyamberên Xwedanê hemû dinyaya ne. Zarokên Îsraîlê digel me rêke. Wî got, Meger me tu weke zarok li nav xwe de mezin nekirî? Meger tu bû gelek sal li bal me nemayî, paşê te ew kiryara xwe kir ku te kiribû. Tu li wan nankora bûy. Wî got, Dema ku min vekir ez yek li wan bûm ku li rê derketibûm û ez li ber ve helatim. Dema ez li ve tirsiyam. Paşê Xwedanê min têgihiştin da min û ez kirime yekek li peyamberan û ewe ye ew erêniya tu tîniye bîra min ku te zarokên Îsraîlê kole kirîne. Firewn got, Ew Xwedanê hemû dinyaya çi ye? Wî got, Ew Xwedanê asimana û erdê û hemû tiştê li navbera wan de ye. Eger te bawerî hebît. Wî gote ewên li derdorê xwe, Hûn nabihên. Wî got, Ew Xwedanê ve û Xwedanê berebabê we ye. Wî got, Bi rastî ew peyamberê ku bo we hatiye şandin cin girtiye. Wî got, Xwedanê rojhilat û rojava û ewa li navbera wan de. Eger tu hizra xwe bi kar bînî. Wî got, Eger tu li xêncî min Xwedêyeke dîke wergirî, ez dê te danê me nav zîndaniya. Wî got, Tenanet eger ez belgeyek aşkira bo te bînim? Wî got, Bes bîne, eger tu. Li rastbêja wî, li ber hindê wî gopalê xwe havête xwarê. Lê binêrin û bibînin. Nişkeda ew bûye mar. Paşê wî destê xwe derêxist. Lê binêrin û bibînin. Bo temaşeçiya ew spî bû. Wî gote serokên derdorê xwe bi rastî ew e cadûgerek fêrbûyî ye. Ew dixwazît pê cadûyên xwe ve li ser erdê ve bikete der. Lewma hûn çi pêşniyar dikin? Ewan got ew e û birayê wî bo demekê gîro bike û nûçegehana bişîne hemû bajêra. Kom bikin hemû cadûgerê fêrbûyî ku bînine bal te. Lewma cadûger hatibûne komkirin bo dema hilbijartî li roja diyarkirî de û gotibûne mirova gelo hûn dê kom bin? Belke em peyrevî li cadûgera bikin eger ew ser bikevin. Dema ku cadûger hatin, ewan gote Firewn dê padaşek bi me bête dan eger em serkevin. Wî got erê bêguman dê paşê nêzîk bin. Mûsa gote wan havêjine xwarê ewa ku hûn dê havêjin. Lewma ewan bendik û gopalên xwe havêtin û gotin bi hêza Firewn bi rastî em dê serkevtî bin. Paşê Mûsa gopalê xwe havêt. Lê binêrin û bibînin. Ew ê lêba wan qurt kir. Lewma cadûger ketine ser çokên xwe û serê xwe newandin. Ewan got em bawerî bi Xwedanê hemû. Dikin. Xwedanê Mûsa û Harûn e. Ev got pêş ku ez destûrê bideme we, we bawerî bi wî kir? Bêguman ew dibiya mezinê we bît. Ew ê ku hûn fêrî cadûgeriyê kirine, bi zûyî hûn dê bizanin. Ez dê dest û pêyê we kitanguhor bibirim û paşê bêguman we hemûya li xaçê bidem. Ewan got, Çi zirar nîne, bi rastî em dê bizvirne bal Xwedanê xwe. Bi rastî em hêvîdar in ku Xwedanê me dê li gunehên me bibihûrît, çimkî em yekemîn bawermend in. Paşê me sirûş da Mûsa di şevê de digel koleyên min herin. Bi rastî dê bikevine dû we de. Paşê Firewn şandine bajêra ku kom bikin. Bi rastî ewane komek biçûk in û bi rastî ewane kerbê me divekin û bi rastî em hemû amade ne. Lewma me ev li nav baxçe û kanî awa de derêxistin. Xizîne û cihê giranbuha. Aha wisa em bibûne hokar ku zarokên Îsraîlê mîrat bibin. Lewma li dema rojhilatê de ew ketine dû wan de. Dema ku her du alî hatine pêş çavê hev du. Hevrêyên Mûsa gotin, Bi rastî em dê bêne girtin. Ev got ne bi rastî Xudanê min digel min e. Ew ê min rênivînî biket. Paşê me sirûş da Mûsa pê ku palê xwe li deryayê bide. Ew par vebû û her parek hindî çiyayek gelek mezin lê hat û me evên dîke înane. Nêzîk me Mûsa û hemû evên digel wî de rizgar kirin. Paşê me evên dîke xeniqandin. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye lê piraniya wan bawermend nînin. Bi rastî Xwedanê we ew ê bihêz e û rehmê didet. Dubare nûçeya Îbrahîm e bo wan bêje dema ku wî gote bav û netewa xwe hûn çi diperestin? Ewan got em bota diperestin û em dê xwe radestkiriyê ewan bimînin. Wî got ev we dibihên dema hûn li ber wan dipariyên yan jî ew qazancê li we didin yan jî zirarê didin. Ewan got belê me dît ku berebabên me we dikirin. Wî got hûn dibînin ku we çi perestiye? Hûn û berebabên we yên kevnar. Bi rastî ew dijminê min in, xêncî Xwedanê hemû dinyaya nebît, ew ê ku ez afirandim û ew ê ku min rênivînî diket, ew ê ku xwarinê didete min û vexwarinê didete min dema ku ez nexweş im. Paşê ew min derman diket. Ew ê ku dê bibîte hokar ez bimirim û paşê min bînîte jiyanê. Û ew e ez hêvî dikim di roja dadweriyê de li şaşiyê min xweş bît. Xwedanê min têgihiştinê bide min û min bigihîne duristkara û li nav nifşên dawiyê de nav û dengek birêz bide min. Min danê nav şêniyên baxçê şadiyê da li babê min bibihûre. Bi rastî ew yek li wan e ku. li rê derketiye û di roja ku ew hatine vejandin min serşor neke. Di ew roja ku ne mal ne jî zarok dê çi qazanc hebin. Lê tenê ewên ku ji dil ve xwe radestkirî têne bal Xwedê û baxçe dê bînine nêzîkê ewên hişyarê Xwedê û agirê cehnemê dê bînine pêşiya ewên ku li rê derketine. Dê bêjine wan kî we ne, ewên te diperestîn li kêleka Xwedê de. Meger ew dê bikarin yarmetiya te bidin yan jî yarmetiya xwe bidin. Û paşê dê bêne firedane nav de ew digel ewên ku li rê derketibûn û şerwanên Iblîsê hemû bi hev re dema ku ew tê de digel hev gengeşê dikin, ew dê bêjin, Bi Xwedê, bi rastî em bi aşkira li şaşiyê dabûn. Dema ku me hûn kirine hemtayê Xwedanê hemû dinyaya. Xêncî tawankara kesê em li rê nederê xistin û niha me çi navbêj wan nînin ne jî hewalek dilsoz. Eger tenê me derfetek dîke heba me dê karîba bibane bawermend. Bi rastî li evê de nîşaneyek heye lê piraniya wan nabine bawermend. Bi rastî Xwedanê te bêguman bihêz e û rehmê didet. Neteweya Nûh jî haşa li peyambera kirin dema ku birayê wan Nûh gote wan, Meger hûn hişyarê Xwedê nabin? Bi rastî ez peyamberek bawer pê. kirî me ku bo we hatime şandin. Lewma hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Ez daxwaza çi padaşa li we nakim. Padaşê min tenê li bal Xwedanê hemû dinyaya ye. Lewma hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Ewan got, Çima dibiya em bawerî bi te bikin dema ku evên kêmbuha peyrevî li te dikin? Wî got, Min çi zanistek heye ku wan pêşta çi dike? Hesaba wan tenê li ser Xwedanê min e, eger hûn tê bigihin. Ez bawermenda dûr nakim. Ez tenê bi zelalî agahdariyê didem. Ewan got, Nûh, eger tu evê nerawestînî, tu dê yek li wan bî ku dê bêye kevir baran kirin. Wî got, Xwedanê min, bi rastî neteweya min haşa li min kirîne li ber hindê dadweriyek qahîm li navbera min û ewan de bike û min û evên ku digel min bawer kirîne rizgar bike. Li ber hindê me ev û evên digel wî de li gemiyeke tejî de rizgar kirin. Paşê evên mayî xendiqandin. Bi rastî li evê de nîşaneyek heye lê piraniya wan nabine bawermend. Bi rastî Xwedanê te evê bihêz e û rehmê didet. Neteweya Adê jî haşa li peyamberê xwe kirin. Dema Hûdê birayê wan gote wan, Meger hûn hişyarê Xwedê nabin? Bi rastî ez peyamberek bawer pê kirî me ku bo we hatime şandin. Lewma hişyarê. Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Ez daxwaza çi padaşa li we nakim. Padaşê min tenê li bal Xwedanê hemû dinyaya ye. Hûn li ser her ciheke bilind nîşaneyekê dadimezrînin ku xwe pê keyfxweş bikin. Hûn bi xwe keleha çêdikin, belke hûn ta bêdawiyê bimînin. Dema hûn lê didin, hûn weke zordest lê didin. Lewma hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Hişyarê wî bin ku hemû tiştê hûn pê dizanin bo we dabîn kiriye. Xwedê ajelên kevî û zarok dayne we, baxçe û kanî jî. Bi rastî ez ditirsîm ku eşkenceya roja gelek mezin dê li ser we de bigirît. Ewan got ev çi ciyawaziyekê bo me naket. Çi tu şîreta li me bikey yan jî şîretê li me nekey. Ev e tiştek nîne xêncî çanda mirovên berê. Em nayêne sizadan. Lewma ewan haşa li wî kirin û li ber hindê me ew li nav birin. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye lê piraniya wan nabine bawermend. Bi rastî Xwedanê we ew ê bihêz e û rehmê didet. Semûd jî haşa li peyambera kirin dema birayê wan Salih e. Gote wan, Meger hûn hişyarê Xwedê nabin? Bi rastî ez ji bo we peyamberek bawer pêkirî me. Hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Ez bo wê daxwaza çi padaşa li we nakim. Padaşê min tenê. Li bal Xwedanê hemû dinyayê ye. Hûn dê bi tenahî di ewa ku we lêre heye bêne hêlan li nav baxçe û kaniya de û zeviyên dexl û dahna, darên xurma ku meyveyên nerm pê ve hatine û hûn bi hostatî malên xwe di çiyaya de dikolin, hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Peyrevî li destûra sînorbezêna nekin û ewên ku gendeliyê li ser erdê de belav dikin û serastkariyê nakin. Ewan got tu li ewan î ku hatî cadûkirin, xêncî bi mireke weke me tu hîç tiştek dîke nînî, lewma nîşaneyekê pêşanî me bide, eger tu li rastbêjayî. Wî got ew e hêştirek mê ye, bo vê vexwarinek heye, bo we jî vexwarinek heye li roja destnîşan kirî de. Zirarê negihîne wê, neket ku eşkenceya roja gelek mezin we bigihît, lê ewan ew qop kir û ew xemgîn bûn, lewma eşkencê ew girtin. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye, lê piraniya wan nabine bawermend. Bi rastî Xwedanê te ew ê bihêz e û rehmê didet. Netewa Lat jî haşa li peyamberê xwe kirin, dema ku birayê wan Lat gote wan, Meger hûn hişyarê wî nabin? Bi rastî ez peyamberekê bawer pêkiriyê we me. Hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin. Ez bo wê daxwaza çi padaşa li we nakim. Padaşê min bal Xwedanê hemû dinyayê ye. Hûn li nav mirovan de xwe digihînine mêra û ewên ku Xwedanê we bo we weke cot afirandine bêxwedan dihêlin. Belê, hûn neteweyek in ku hemû sînora dibezînin. Ewan got, Lat, eger tu wê nerawestînî, bêguman tu dê li ewan bî ku dê bêye derkirin. Wî got, Bi rastî bêzê min diwebît li ewa ku hûn dikin. Xwedanê min, min û binemala min li ewa ku ew dikin rizgar bike. Lewma me ew û hemû binemala wî rizgar kirin. Xêncî pîrejinekê ku yekek li wan bû ku paşve ma. Paşê me evên dîke li nav birin û me baranek li ser ewan da barand bo evên ku pêş de hatibûne agahdar kirin. Baranek nebaş bû. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye lê piraniya wan nabine bawermend. Bi rastî Xwedanê te ew ê bihêz e û rehmê didet. Ew ê nav daristana de jiyan dikirin jî haşa li peyamberên xwe kirin. Dema Şueyb gote wan, Meger hûn hişyarê Xwedê nabin? Bi rastî ez bo we peyamberekî bawer pêkirî me. Hişyarê Xwedê bin û peyrewî li min bikin. Ez daxwaza çi padaşa li we nakim. Padaşê min tenê bal Xwedanê hemû dinyaya ye. Pîwanên tewaw bidin, nebine li wan ku dibine hokarê dorandinê bi pîwanên. Bipîvin mirova li peşkavan bêpar nekin, ser erdê de nebaşiyê nekin û gendeliyê belav nekin. Hişyarê ev bin ku hûn û nifşên berê we afirandine. Ewan got, Tu yek li wan î ku hatiye cadû kirin. Weka me tu li bi mirekê zêdetir hîç tiştek dîke nînî. Bi rastiyê em hizir dikin tu li wan direvîna wî. Bes vebike ku pirtikên asiman li ser me de bikevin eger tu li rast bêjayî. Wî got, Xwedanê min dizanît hûn çi dikin. Gotine wî direvîn û li ber hindê eşkenceya roja sîberê ew girtin. Bi rastî ew eşkenceya rojek gelek mezin bû. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye lê piraniya wan nabine bawermend. Bi rastî Xwedanê te ew ê bihêz e û rehmê didet. Bi rastî ev e li bal Xwedanê hemû dinyaya ve hatiye şandine xwarê. Riha bawer pêkirî îna xwarê bo ser dilê te belke tu bibiye yek li wan ku agahdariyê bidey. Bi zimanê zelalê erebî. Bi rastî ew e li nivîsînên pîrozê mirovên pêşda hatî de jî heye. Meger ew e bo wan nîşane nîne ku mamostayên zarokê Îsraîl ew e nas kirîne? Eger me bo ewên ku ereb nebûn şandiba xwarê û wî bo ewan vexwandiba, hêşta jî ewan dê bawerî pê nekiriban. Li ber hindê em welê dikin ku li dilê tawankara de. Derbaz bît. Ew bawerî pê nakin ta ku ew eşkenceyek bijan dibînin. Ew dê nişkida li wan bidet dema ku ew tê nagihin û ew dê bêjin em dê bikarin paşve bidin. Çima ew bo sizaya me bêhnçik in? Te li ber çav girtiye. Eger em bihêlin ew bo hindek sala xweş biqetînin û paşê ewa ku belêniya vê dabûne wan bête ser wan. Ew xweşiyên berê çi yarmetiya wan nakin. Me çi gund wêran nekirin xêncî ku agahîderek hebît li bal me ve bîranînê bidet. Em çi cara bêdad nînin. Şeytana ew e neînaye xwarê. Ew e nekêrhatiyê wan e û ne jî di şêyana ewan de ye. Bi rastî pêşgirî li wan hatiye kirin ku ew guhê xwe bidinê. Li ber hindê li kêleka Xwedê de li ber Xwedêyek dîke nepariyê bila nebiye li wan ku dê eşkencê bibînin. Agahdariyê bide xizmên xwe yên nêzîk û baskên xwe li ser ew bawermendên ku peyrevî li te dikin şor bike. Paşê eger ew peyrevî li te nekin, bêje ez bêguneh im li ewa hûn dikin. Xwe bispêre ew ê bihêz ku rehmê didet. Ew ê ku te dibînît dema tu radibiye ser xwe û bizivîna te jî li nav ewên ku serê xwe diçemînin de dibînît. Bi rastî ew bihîstine, zanîne. Ez te agahdar bikim ku şeytan. Li ser kê têne xwarê, ew li ser hemû direvînên gunehkar têne xwarê. Bihîstinê derbas dikin û piraniya wan direvînin û helbestvanên li rê derketî peyrevî li wan dikin. Meger tu nabînî ku ew çawa li hemû dewgeliya de digerin û ew dibêjin ewa ku ew nakin. Xêncî ewên ku bawer dikin, karên durist dikin. Gelek cara Xwedê bîr tînin û piştî ku nerastî li wan hatiye kirin xwe diparêzin û ewên ku nerastî kirîne dê bizanin ku bo çi zivirînekê ew dê bizivirin.